Geleka cûre serê wê. Ecêbe pîm rakiriye jî. Du roj operasyonê şervanan YPG û YPJ dewam kir. Hejmarê cenazeyê çeta hejmarê nîzî 15 20 heb cenazeyê çeta kete destê hevala û qederê cibxaneyê jî kete destê hevala. Vî hemle ji bo bîranînê sivîlê me hatine şehîdkirin. Em vî derê rizgar kir û xilas bû û niha sinûr destê me de ye, sinûrê avê Firatê û paqij bûne û hejmarê çetê jî hatine kuştin xilas bûne. Herê dawî serketin ji bo şervanên YPG û YPJ.